Komeleya Aborînasên Kurd di gel Navenda Silêman Adê li Qamişloyê semînarek di warê aborî de li dar xistin. Semînar bi navê Leyreya Sûrî û egerên qelsbûn û hêzdariyê. Mamoste Ciwan Hemo wek endamek di komelê de semînar birêve bir. Hemo ji mewalîdê Amûdê ye, 1983, lêsans di iqtîsad stendî 2080 de, di iqtîsad û eleqat dewliyê de. Mamosta Ciwan li ser rewşa lêreya Sûrî axivî û girêdana wê bi rewşa welêt a siyasî û leşgerî û aloziyên ku bûne sedem ji qelsbûna wê re. Eger em dest pê bikin em lêre Sûriye biarifînin em ê bêjin îbara em çi ye ew perê ku em tedawil dikin di hundirê Sûrî de ji bo kirîn û firotina sila û xedeme û dervî Sûrî di tîcara xariciyê de. استقرار السياسي والاقتصادي تردي الأوضاع السياسية والاقتصادية السوري جمة وەکو ئەم زانین نتیجة الأزمة مطلع عام 2011 ده دورك پر سلبي ليست ليرة سورية قلس کرد. Û piştre jî bandora dolarê li ser rewşa aborî ya Sûriyeyê bi tevahî şirove kir ku çawa bilindbûna wê bûye sedem ji bihabûna gelek pêdiviyên sereke yên jiyanê li sûkê, bi taybetî yên xwarin û vexwarinê. أو أزمات دولية طلب سر دولار زيادة بو مثلا وقتا زراعته ده أو وقتا چاندینیه ده مزارع ما مش ناس دكن في جانب بريخ وسن قال لك أجوان كر دولار هذا بدافع التحوط بو حكومة ناس دكر إجراء إهانة وهبت يشي خوجيناني بس بالمقابل بشي جوجيشا فريق كر دولار حزمات قرارات تخص أو إجراءات حكومية كر شباب سعر الدولار داخل. سيمينار سر الليرة السورية عوامل القوة والضعف. مديد الليرة السورية كومك عوامل هنا نفسها قوة وضعف. هناك شيء ميزانية وعجز الميزان التجاري واحتياطات مي أجنبي وتحويلات المستثمرين في الخارج وفي الداخل شيء. Perê Sûrî rewşa wê çi ye, mesela wê eleqeta wê bi dolar re, bi euro re, bi emlatê ecnebî re eleqa wê bi zêr re, me xwest nas bikin ino tesîra bilindkirina dolar li ser mewadê temwînî. Spasa qenata Orient. Ev semînarê bo diwarê û di rewşa mewdanî de divê miletê Kurd em gelekî gelekî bi hecetî ne. Kêfxweşin amadekirina we li navenda Silêman Adê ser ve semînarê ku têne kirin. Bi rastî demeke di paşerojê de nîvê nîzama hanê nedişt û miletê Kurd bi taybet û miletê Sûrî ê herêmê de dijî ku serê xwe hildê. Îro roj dem hatiye ku em miletê xwe fêr bikin bi hemû awayê ku têne xwestin. Çi di meselê aborî de bê, çi di meselê civakî de bê, çi di meselê polîtîkî de bê. Aborî bingeha avakirina welatan e. Îmad Kurdo ji bajarê Qamişlo, Orient News.